Ev programe bi sponseriya Rêber dê hête pêşkêşkirin. Silav bînerê têja ev demê we baş. Ez zor xweşhal bûm geşme fewal helqekê niyê programê Vîn Pas. Çawa xwe bû manga Ramazana pîroz hazir kiriye? Elhamdülillah wekî her kesekî. Xêr bihêtin. Wala baş e xêr bihêtin. Xwarina zanin çêken? Ez xwe bes birince. Birinc û zalate bi ji bo. Evet. Wala kêma. Bes karî kariya dayika xwe û xişkê xwe mazin dikin wane? Okay. Ma programê Vîn Pas li Vîn TV şevê Ramazanê ya berdewam e. Sponsera Newroz Telekom Rêber. Di psiyarê li hingu keyin eger hingu zanî di diyariyê de yine. Demê esman bîte ewr. Çi renge? Çend asan e. Kamera kifir pîramet. Demê esman bîte ewr. Çi renge? Çi renge? Em ez bitirêne. Tu şewî de were de tu de jûlê ne te were. Sarraşî veya? Piçek sarraşî veya. Tişek bê we bîte? Belki. Cemaetan got danîştiyet bijnê Xwedê ev ya behsê esmanî diketin. Wisa dêm bûn goş bêjim xemê nexwin. Erê ma dibêjim wan bes yanî te zanî yan te nezanî? Oho cane okey o zîrek bû. Gelek bû min behsî manga Ramazana pîroz bike hingu çawa xwe berhev kiriye hingu çi xwarinekê lê dinên. Xwedê hema miştî hemû kesaka yanî xwe hazir dikeyin xwarina çê dikeyin. Belê. Av xwe birin ji benî pira xwe bin. Wext hing xwarina çêdiken zelamê hewa harîkarî hewa diken? Xwedê hinde cara belê. Zalata yanî bi zewqê xwe heke. Yanî bu mandî bû nangu niye. Belê heke bi zewq. Tan tiştekî amaxsiyekî bixelînî tan tiştekî. Ew yê li dirê tenê raminê hay lê zelamê wê li vî le dibêjin bêje masiyekê biqedînî qelînî nazanim. Belê. Xwe tu Xwedê jî dirgit Helebê, tirşkê, biryaniyê, meqlûbiyê ma bene. Ne te diyarın gelek xweş e. Hem de îpiraxa. Zelamê de heş çi xwarina te dike ziyade? Îpiraxa. Belê. Gelek baş e. Bû me pirsyarê min got yan deng bû me behsî Ramazanê ken û Okey de pirsyara xwe bijime wan. Wextê ku esman bîte ewr. Rengê wê çi yanî çi lê tê çi rengeke wextê bîte ewr? Ewr çêlî dide. Çi zerî ve ya çi Sorî ve. Zerî ve û sorî ve. Ewa xatîna berê nûke jî digotî piçek reşî ve çît êkî ya fikirê xwe diketin. Mam tu çi dikey? Xwedê me tatine bên vedanê verê. Gelê gelek xweş e ez o dibînim hewayekî fênik gelek gelek xweş e. Belê rast e. Te çawa xwe berhev kiriye bo manga Ramazana pîroz? Xwedê me kar û barê xwe dikirîn û ev tiştê pêtîvî bo malê me yê hazir kirîn û wê vîya Xwedê inşallah. Siheta te ya xweş bîte. Mam di pisyara xwe bijme te. Wextê ku esman bîte evir çi rengî çi rengî wê çi lê tê de? Di ewrê esman teqrîben ku bo ewr spî dibî teqrîben bijekê. Dest xweş mam diçine dev hevalek te jî. Oho hevalek te yên direvin ew naaxivin. Seydayê Mustafa were tu eve saeteke bi xwe tu kenî û tu direvî jî. Okey da biçine bi dev vê xatînê. Te hizrêt xwe kirin? Bizim a reşan risasiye. Bêjin bersiva hewa ya diriz bîtin. Erê pa çawa erê bersiva da vê ya diriz bîtin. Bes pa qusuriye afo kem xwedê ne ya diriz bû. Hingu çawa xwe berev kiriye bû manga Ramazana pîroz. Wallah me xwe ya berev kirî te heqedekî me hende bernamecê danê bû kirina îbadetî û got hende guhirnê xwe dat kirî ku em xwe bi guhirîn di Remezanê de neştî berî Remezanê bîn inşallah. İnşallah dê tat bike inşallah bernameca. İnşallah Xwedê jî dê qebîl ketin. Hingu jiyana seriyê pêk înaya? Belê em pêk înaya. Madem yekem car dê li dev Kak Teyîbê axivim. Kak Teyîb wextê xêzana te xwarinê hazir diketin û wextê mela bangdanê ye direng e hink hemî birsî ne xêzana te şev rojê ye wekî te ya birsî ye hink tu tu şê harîkariya wê ke yan ne em bes hink danîştîne û xwarinê bînin avê bînin niza çi bînin. Ne ne ekîd her yekî ji me pîçekê dê harîkariyê ku dikin dê Min ew jî proje wekî me hemiya. Ku tu çi dikey harîkariya tu çi dikey? Wala em jî hemû wekî hemiya em jî wek zad û wek av wek hem tişt em jî da. Ez bi te taze tertîb dikim. Em jî ez avê dibeme ser sifrê, qapa dibeme ser sifrê salatê çêdikim. Ne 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 tişt wisa nîne. Ne bas çêke yani ev na ev nîne. Em nizanîn çêkin jî. Tamam e. İşte me xwe fêl nekiriye dê xwe fêl kene hûn jî. İnşallah ve manga Ramazana pîroz dibîte xêr û bereket gelek tişta me hemiya fêr ketin. Te jiyana serê pêk ne? Na la me pêk neyne. Eger tu jiyana seriyê pêk bînî tu ê misahat yani harîkariya wê bikê mana? Ha taban çi bênevêt. Seheta hewaya xweş bîtin. Taze de pisyara xwe li hewe kem. Wextê ku esman bîte evir. Rengê wî yanî rengê wî esmanî çi reng e? Wextê ku dibîte evir. Dibîte evir? Reş e. Bes ne reşekê xof, reşekê vebûyî. Spî ye. Evir jî spî ye. Spî ye jî raya xwe jê vebû spî ye dibîte evir. Bi ca evir jî de evrê reşê te ev zivistana onda evrê dijî amê dibara dê çekê Spî bî tu cebaran nêtin. Baş e. Yani nûke hingu her duga gotî spî ye. Spî ye. Eger diyariyek hînke baş roz der çû me gir dirust e. Diyariye bi demekê şewa. Dey. Ne ez ê tiştekî dikim. Ez ê diyariyê demewî ew kesê diyariyê dede bername me vica nuktek bî, stranek bîtin her çi bîtin. Bername vîn pas. Xwedê em em herdî kur xaletê têkîne em adim. Çi stranekê bî me bêjî yan nuktekê yan. Em çi strana nizanîn. Xwedê me çi bêjîn em nizanîn wala. Em nizanîn nebêje em nizanin ez nizanim. Yani em nizanin yani hemî. Em jî nizanîn çima ki. Çi bêjin nukte gelek li bîra bes nekê piçekê belkî neyne gotin vê bernameyê de çekê. Mama hindeka piçek çêke tewahan te gotî manga Ramazanê ye vê tin dek haleta de xwe çêkin vê nuktê ji men haletekî de çêke. Em dê çêkin vê nuktê gotî carekê komeka dîkil hat ber komeka mirîşka xwe ber matameke raçin. Sahtkenê dîk matamê dîkil hat qelînin ye Rajê vet ken dike roja pîça jî hat. Gelek xweş û sihet xweş. Te gotî em nizanin ez bazanim. Vê tu careka jî ez nizanim. Okay. Diyarî bû de. Eger hevî. Bes ma kî dibêje pisyara rast e? Tiştekî dî dikey. Eger pisyar neyo dirist bû Şeveka dîkenê, şevtireka dîke heta manga Remezana pîroz yanî şevê tu hemî em ê digel hewe de. Tamam e? Eger ne dirist bû careka dî pisyareka dî dike înan dê beyeve înşallah. Qusuriye efû ke ne dirist bû. Dem baş xêrat nawe dikin bo vê derê. Şey xwe bû bînerê me bi de niyasîn. Belê Mesûd Xelef karmendê Radya Duhok berî niha jî demekî carekî min Vîn TV jî bernameyek pêşkêş kiribû bo me wê nameyên şevê bû helbesta bû dawiya şevê bû heftiyê carekê bû digel guhdaran carna peywendî hebû carna jî helbest xwendin bû kêf û xweşiyek di danê şevê wisa digel guhdaran me derbas dikir. Heta te ya xweş bîtin bes me bo programê Vîn Pas Me helbestek te divêtin eger tu bo me bike diyarî. Belê bi rastî ev xwe belkî tiştekî wisa yanî destnîşankirî bîra min nîne lê hema eger tiştekî wisa Em tiştekê dî dike dikin. Ez ê pisyara xwe ez ê çime dev hevjîna te bibûre paş lê pisyarê kim digel wê jî axivim û û heta tu bîra xwe dike eve pişingî dê me cev dê navê te. Okay. Okay. Merhaba xatî. Serçava. Navê te bixêr? Aryan. Xatîna Aryan tu digel manga Remezana pîroz çawa ye? Walla em rojî digirin weke her sal û mêjê xweş dikin. Selawatê xweş dixwînin. Xwedê înşallah qebîl ketin. Mexseda min ew bû tu digel xwarina çawa ye te çi xwarin hazir tu çi xwarin hazir dikey te çi hazir kiriye? Xwedê em havîna em xwarinê hînik em çêdikin. Weke salatata, xwarinê sivikin, muqebîlata, salatata û hindek carna şorbatê.